Vew ê. Vê. Vew i. Vi. Vew î. Vî. Ve. Vê. Vir. Vî. Vo. Tu. Tu çi ye? Tî. Tu, ti, to, tî. Peyva dengot yani peyva tîpa ji bo tu dengot tê bikar. Em li vê derkê em 17 18 jin in me dest bi zimanê Kurdî kiriye, em xwe fêrî zimanê Kurdî bikin. Çi ku 10 sala berê li vê derkê li welatê me qedexe bû, em zimanê Kurdî nikan bû. Îro derheftê mezin dest me ketine, derkeftiyê me hene ku em îro xwe fêrî zimanê Kurdî bikin. Pirsgirêk Mamoste, ê çend çû ci? Onca bikin bibe çû. Em zimanê Kurdî distînin A, B, C tîpan, tîpê dengdêr ê dengdar, meselen mînokan xwendinê goreyê rewşê me û goreyê nezabûnê me yanî em dinivîsînin. Şe, şa, şo. Ko tu? To. Wexta me re kurmancî tune bû. Niha zarî me darine mektebê hêca têne mal bi saedî me dixwazin em nikanin. Em ê oça me erebî dixwandî. Ay niha em sivî va wê em têne dewrata ne em xwe hû bikin va çê xwendinê me sivî kurmancî me jî çêbê ku em karin bi zarî xwe hû bikin ku zarî zarî me em saedê me carê pir dixwazin mama û filan bêvan em pê nizanin. Û em jî hûna tên xwe hû dikin sivî ku em zarî xwe hû bikin. Perwerde ji bo dayikên temenmezin e. Em dikarin bêjin temenê wan ji sû pêncan jor de ye. Dayik vê derê de em bêjin dorê hejmara wan 17 kes in. Ji tîpan de dest pê dikine. Vê derê dayik armancên wan hene. Hin kes ji wan dixwazin fêrî zimanê Kurdî bibin ji bo zarokên xwe re bibin alîkar. Ji xwe wek tê zanîn perwerdeyê li herêmên Rojava bi Kurdî tê dayîn. Lewra em bêjin dayikên ku zimanê Kurdî nizanin dixwazin hîn bibin ji bo ku zarokên xwe re bibin alîkar. Heftê pênc rojan dewam dikin. Saeteke ev perwerdeyê tê dayîn. Wê perwerde em bêjin belkî heya derdora şeş mehan jî dirêj bike ji ber ta ku asta wan em bêjin bilindtir bibe û baştir bibe. Tu, ti, to, tî, te. Ne va va tê tenê. Vî. Vî nêre.